Dar Rojda, Silav ji bo we. Ez dixwazim têkildarî vê komkirina alîkariyan konvoya sêyemîn e ku wê ber bi perava Sûriyeyê ve were rêkirin wekî alîkarî bi boneya nêzîkbûna Cejna Qurbanê. Gelo heta niha çiqas hatine komkirin her wekî wê ev karwan kengî birê bikevê? Belê dema we jî xweş be serçavan. Bi rastî ev kerwanaya ji aliyê endamên Mezopotamya hatiye amadekirin. Belê. Ev alîkarî ji ji aliyê miletên Bakur û Rojhilat Sûriyê hatiye bela amadekirin. Ji xwe Gerek şemî be sibe jî em hazir bikin em derkevin aliyê milê beravê. Baş e, dema ku ev alîkarî tê komkirin di rê de çi astengî ji we re derdikevin? Em jî dizanin ku hem di karwanê yekemîn de hem jî di karwanê duyemîn de û karwanek jî hingî hate astengkirin nehiştin derbas bibin. Hûn xebatekî çawa didin meşandin, têkiliyekî çawa didin meşandin heta ku hûn dikarin van alîkariyan bigihînin xelkê peravê? Bi rastî yanî têkiliyê me bi Wîzareta Sûriyê re ye. Cihê ku em herin alîkariyê bibin li milê cihên Sûriyê em tensîqa xwe bi wîzaretê re çêdikin. Di mijarê pelkan wan de hinek astengî derdikevin lê em berî wê bi heftîkê jî xwe amade dikin ji bona ku ev alîkarî bigihên miletê beravên Sûriyê. Baş e, li hêlekî din jî yanî hûn ji bo ku her timî xebatekî bi vî rengî bidin meşandin û bi silametî herin van alîkariya bibin, astengî ji bo ku ji we re dernekevin, hûn çi bangê dikin li hemû çekdar jî yan jî hêzên desthilata Şamê? Bi rastî me weke Mezopotamya yanî weke Cemîya Mezopotamya me ruxsata xwe ser şeş mehan derxistiye. Ev ruxsat piştî şeş mehan gerek daim bidin me. Em ser esasê vê ruxsatê vê alîkariyê dişînin cihên Sûriyê yanî cihên derdewarên Sûriyê. Piştî ku ev şeş meh temam bibin gerek yanî tu astengî ji me re dernekevin. Hinek Astengî em dikişînin dema ku em van alîkariya dibin milên beravên Sûriyê ji ber ku ne tenê elewî li wê de hene mexdûr bûne. Hemû miletên wê de feqîr in, mexdûr bûne, tedel wan hatine. Bi rastî jî piştî bûyerên dawî ku yê derketin vê dawiyê gelek tedel wan hat. Ev cara duyemîn dema ku em çûn milê sahil yanî Baş e, herî dawî ez dixwa belê herî Rêzdar Rojda herî dawî ez dixwazim wê bibêjim ji bilî Komeleya Mezopotamyayê û alîkariya ji aliyê Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ve derdikeve hin sazî yên li derve pêwendî li gel we nadeynin ku ew jî dixwazin alîkariyê ji perava Sûriyê ve rêkin ji xelkê wê derê re. Belê rast e, hinek sazî jî alîkar bûne me re û ji xwe miletên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Ku em wan ji bîr nakin ku ev alîkarî ji aliyê wan de jî hatiye amadekirin. Dîsa jî em dibêjin hinek astengî me kişandin dema belavkirin çêbû. Ji ber ku hejmarên 1500 selkî têra wê miletî nakin yanî. Belê gelek gelek spas Rojda Emîn rêvebereya Komelaya Mezopotamya li gel me amade bû saeta we xweş ku hûn tevlî bultena me ya demjimêr hefta bûn saet xweş.